Dijî biryara Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku rê bi şofêrên biyanî det bihêne nav herêmê û livînên bazirganî encam den, şofêrên barhelgil xala Sinûriya Îbrahîm Xelîl Zaxo xwenîşandaneka nerazîbûnê encam da. Lê hêzên emnahiyê tundûtîjî hember şofêran bikarîna, Her ji lêdan û teqekirin û desteserkirinê. Gumrika Brahîm Xelîl ku bi rastî jî dahatekê xeyalî heye û cihê daxê û cihê dilgiraniyê xelkê Herêma Kurdistanê û bi taybetî qeza Zaxo û parêzgeha Dihokê ku xelkê vê deverê Ji vî dahatî net mifadar in û di pêşniyar jî ji berî niha hebûyne ku ew bi seyare yan jî ew trombêlên barhelgirên nava Tirkiya de têne Zaxo her şofêrên Zaxo ewan barhelgira û wan seyaran bibine seranserî Herêma Kurdistanê çunkî de ev mifayekê xelkê deverê jî biketin ya duwê ku saheka mezin li beramberî gumrikê bihête dirustkirin dema şofêrên Tirk seyarê xwe li wêrê rawestînin. Rêveberê polîsên parêzgeha Duhokê egerê ev çenda rî daybû destekê derekî vegerand û ragihand wan 18 kes desteser kirine û zêdetirî 60 kesan jî birîndar bûyne. Cihê amaje ku hêzeka yekcar mezin bi çekê giran ve hatibûne rewanekirin bo qeza Zaxo da ku rîprî gencên bêkar bibin. Pêşandana kirî ji ber hindê ev e bo mawê çend heyvek e. Bi xwe mifa di vî dergehê sinorî de dîtin ku hemî zanin ku ev şofêrên me çûn wî alî barê şofêrên Tirkî ji ber ku nexweşiya koronayê bî et înan vî alî biye eger wê çendî ku derfeteka karî bû jimareka zora van şofêra reqs in lê mixabinî ve di vê biryarê de ve diyar e ya hatiye qutkirinê ji van şofêra bî encamê wê çendî ku xelk xwe pêşandana encam bidin. Pêşandana çêbûyî derencamê wê valahiya demî bî eva genc tê de derbas dibet. Gencê di Kurdistanê bi giştî û yê di Zaxo bi taybetî di barekê darayî û aboriyê xirab de ne. Yanî eger em Zaxo bikin nimûne Zaxo bajêreke Tijî ji xêr û bêr a. Bigire ji dihatên neftê û gumrikên sinûrî hevsinûr digel du sê dewleta û jêderên aboriyê di zor lê gencê Zaxo gencekê bêkar e û delî vê dikarî bi dest nakevit. Di demekî de ku Zaxo devereke zengîn e, lê ji bilî toza barhelgirên xala sinûriya Îbrahîm Xelîl û dîkêla bîrên neftê, Xelkê Zaxo mifay çî ji dahatekî nabînît û bi hezaran gencên Zaxo bêkar in û ji biryarên hikûmetê jî dilgiran in. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Zaxo.